چل پاش رومانا شنگاله آ روماننویس کوردستانی لقمان سلێمان. رومان bi awayekî realîst û hestiyar hatiye sazkirin û bi zimanekî diyar û tenik hatiye hunandin. Taybetiyeke xwe heye ku li ser qeyrana Şengalê diaxive û wêneyeke bi êş diyar dike birêya wê mirov dikare hinek name bi encam bigire. Girêdayîne bi kêşeya azadiyê û têkiliya mirov bi cihre. Bi komê ku ew jê ye. û her wisa Luqman Silêman karîbû li ser têla henas li deriyên Hizran bide û diyar dibe ku zimanê vê romanê hêsan û tenik e. Zincîreke qayîm ji dîmenên tevlîhev saz kiribû, têda çîrokin bi şewat aşkere dibin û rola jina êzîdî bi taybet berz dibe. Çawaniya bergiriyê li hember destdirêjiyê û hovîtiya tundrewan û bi giştî romanê rewşê xelkê Şengalê diyar kir ji destpêka hatina Daeş heta kêliya hewldana revê. Bê ku ji xêza xwe ya diramî derkeve û her wiha ji çîrokek ta çîrokekî din tê veguhistin û dihêle mirov hest bibe ku ew li cihê ku ew li wî cihîye û ev azar bi ser wî û kesên wî ve tê kirin. Wek ez dibînim ku ev roman xalek guhertin e ji derbasbûna romana Kurdî a nûjen. Têkiliya naveroka vê romanê bi civak û dîroka fermanan ve tê girêdan û di nav xwe de her tiştî ezber dike di çarçova vê romanê de her tişt diaxive. Êşa milletekî tîne ziman ku ji bo netew û ola xwe rastî xerabtirîn ferman û qirkirin hatibûn. Realîstîbûna vê romanê, realîstbûn wekî helwestekê. Jiyana milletekî kevin dibe koka gelê Kurd şûpandibû. Bi awayekî hatiye danîn ku bibe rojeva danûstandinê. Têda kêmzanîna civakê û girtîbûna wê bi mersela olîva diyar dike û ew dûriya di navbera Kurdê misliman û a êzîdî jî diyar dike bi nîşana nebergiriya pêşmergan û reva wan ji Şengalê ku di gelek cihan da nivîskar vê yekê bi awayekî ji awayan aşkere kiribû. û min bixwe ji devê hinek welatî bihîstibû û ji devê hinek êzîdî jî dema ez li başûr bûm ku ew qas nakokiyên olî di nav wan da hebûn mîna ku hinek kel û pelê wan nedikirîn ji ber ku ew êzîdî ne û niha jî em dibînin çi li başûr tê pîlankirin bi destê hin aliyên siyasî îslamî ku qet xêrê ji Kurdistanê ra naxwazin bi şahiya şerbika jinan û pêşbirka di nav wan da li ser çi qasî karibin şerbik li serê keç û jinan bipêçin bi ahengin bi nava taca zêrîn. Lê em vegerin niha vê romanê û nameya sereke a nivîskar hewl dabû bêje ku em wek Kurd rastî pişaftin û qirkirinê ji kevn û niha tên û yek ji wêrantir qirkirin ewa êrîşa Daişê li ser Kurdistanê çi li başûr û çi li Rojava. Mebest ji wan Kurd ne kesekî din û di hevdana wan hovan li ser Kurdan ji aliyên dewletên herêmî ên Kurdistanê dagir kirin. Ji bilî ku dîroka me rastî binpêkirin û wendabûnê hatibû, loma pêdîvî bû ku nivîsa wêjeyî li gel a dîrokî bi hevdûra derbas bibin û karibin êşa gel û bîra wî ji nifşên wê ra diyar bikin. Ev erk dikeve li ser milên kesin ku bi karê nivîs lêkulîn û hunerê vara dibin
arman civeyekê ezberkirin û tekeskirina rewşa millet di her serdemê de û her wiha dikare tevgera wergerandinê bi karê xwe rabe ji bo danasîna qonaxê ku gel pê derbas dibe ji bo gelên nêzik û dûr ve vê yekê bişopînin. Wênegirtina bûyerê ji bo ku ew dîmen zindî bimîne, ew binpêkirin dubare nebe, roman van çîrok û bûyerên rastîn dijivîne û bi awayê xetîne ziman, nivîskar Luqman Silêman bi ser ketibû ji diyarkirina hestiyartirîn bûyer, mînak, dema, jinên êzîdî bê ku bizanibin çûn goşt xwarin ji ber ji wan re gotibûn bixwin em ê zarokên we ji we re vegerînin, pişt ra dema çûn û serên zarokên xwe yên jêkirî di berûşê de dîtin, gotin ji wan re we goştê zarokên xwe xwariye. Wêneyek din dema ku diya zarok neçar kirin ku qetekî ji rehnê zarokê xwe bicû daqurtîne, ev her du bûyer bi awayekî pir hestiyar û bi êş nivîskar Luqman Silêman anîbû ziman. Ji ber vê yekê ez dibêjim ku hebûna vê romanê bingeheka xurt e ji romana niştîmanî ji bo demên bêra, dûrî kefteleftên siyasî û lîstikên rêxistinî û talîzokên bîrdozî, romaneke ku destê xwe li ser cihên birînê datîne û dixwaze birêya hin nameyên xwe helwestên mirovî û zanistî û netewî nîşan bide. Romana niştîmanî û civakê. Civak tê pêştebirin bi xwendin û rexneyê, lê dwarê me wek Kurdan û ji bilî ku em kêm kes bi zimanê xwe dixwînin an dinivîsin, romaneke weke Şengalê xweşiya zimên diyar dike. Çendîn dikare hestê bedewiyê li cem mirovê Kurd bilêvîne ta bi bedewbûnên zimên hest bibe. û her wiha romana bi Kurdî watadartir e û zindî li deriyê dil dixe û cihê xwe di hişta çê dike. Ji ber vê min xwast ez ronî bidim bêhtir li ser xalên romanê bigîştî ku behsa tiştekî pir kêm dike ji wê komkujiyê, lê ew tiştê kêm çendîn biêş e. Rola xeyalê têda ne serdest e, bi qasî rastiya bûyerên çêbûne. Lê ez dikarim bibêjim ku xeyal rê pêşî xwendevanan ra dûz dikir ku mirov zêde bixwîne ta bizanbe wê çê bibe. Bi taybet dema nivîskar behsa hin derfetên revê dike. Mirov hest dikir ku ew bi xwe beşeke ji vê bûyerê. Ji xwe divê ez behsa lehengê vê romanê bikim Serhed, ji ber ku berî ku ew têkeve destê Daişê dergistî bû, bi zozanê re têkildar bû. Lê piştî bûyera serşokê û birina keçikaniya şevînê û dilketina wî jê re ne tenê erka xelaskirina xwe wê danîbû li ser milê xwe, lê rizgarkirina hemî kesên êzîdî ên dîl li cem Daişê mane li ser milê xwe danîbû. Li vir jî dibêje Ropela 317 va zozan dixwaze slavekî li te bike Serhed. Serhed li hevjîna xwe şevîn meyzan, li telefonê meyzan destê xwe avête şevîn, ew hembêz kir ji ciwan ra got keko em bighin ciyekî aram ez ê bi te re biaxivim. Niha em hîn birê dane, lê dengê tirimbêlê nahêle ez xweşik dengê te bikim. Hîn gelek karê me maye, bi hezara wek me li hêviya azadiyê ne, ew di kêferata mirin û saxiyê de ne. Silava li zozanê jî bike û telefonê girt. Lehengê vê romanê Serhed li destpêk û dawiya vê romanê hilat. Ew mînaka ciwanê rewşenbîr û vekirî ku ew
پیلانا آزادیا خوا و اب خارا دانی بو و هلبت رومان پر نیشان دناف خدا کدی دکه و کرتا خواندنه که و تیری و هلبت نکه.